Xeberno. Min ji bo we çi nekiriye, ne dikarim heriya bi pêlavên we ve paqij bikim, ne dikarim li veke ser êşê deynim ser zimanê kal û pîrejinekê. Ne dikarim germ û taya zarokekî sar bikim. Ne dikarim qutiyeke şîr ji bo savayekî pêşkêş bikim. Ne dikarim dilê xwe bikim çarçef da nexweşekî ji sermayê biparêzim. Penaberno serê kaniyê ji min xeyidî ye, Efrîn jî ji min bê hêvî bûye, ji xwe Kobaniyê bêbextiya min eşkere kiriye. Êdî serê kaniya min şîrê xwe li min helal neke, ne min biborîne, bawer bike ne hêja me, li min neborîne, li min neborîne. Xwezî, xwezî gava ku ez li goristana te dorpêç bibûm, bihatama girtin, êşkence bibama û bihatama kuştin. Bila, bila min di evê rewşê de nedîtiba çeqel û rovî desthilatdarên kolanên te ne. Penaberno ji şermezariya min dilsar nebin, gotin firoş bi qudoş in, wijdan bi tayekî bê girêk difiroşin. Deşta Waşokanî Kurd catir e, tolik e, Kurd pûng û qinê ber e, pîvokê ji helbestê re bibêje guh bidêre, şevên ku min li serê kaniyê borandine ji nevîçirkên hestan re bihejmêre. Penaberin û li çadirên mirinê hişyar bin. Nasnameya welatekî sêwî di berîka xwe de veşêrin. Baranê bêdilsozî seredana bobelata we kir. Bayê gur temberîka kenê zarokan tev li hev kir. Hûn jî neviyên heman êşê ne. Hûn jî peyamberên dilreşiya dîrokê ne. Penaberno. Spîdeya kulîlkan li dermanê we digere. Hemêza cîhaneke evîn li ber giriyê şahiya we vedike. Di guhê buharê de bang dike, Ez dê me, dêya ku bê xew û bê vehêsan im. Ez dê me dêya ku tîpên azadiya Kurdistanê bi girnijîna biçûkên Kurdan dirêsim.